Dembaş bînerên hêja êdî li piteriya panzînxaneyên Dihokê panzîn li ber dest e lê pa biha hatine guherîn. Ev rûyê ve bihayên panzînê êdî li goreyî bijîn bazarî, li goreyî bazirganan, li goreyî xwedanên panzînxanan ew panzînê bi çendê dikirin, çawa difiroşin, bazarê panzînê êdî azad bû ve. Niha li panzînxaneka Dihokê bihayê panzîna normal 1150 dînar, mihesen 1590 dînar, Super 1750 dînar wate bihayê panzînê êdî azad bû ve her bazirganek, her panzînxanek yê azad e li goreyî ewa dikirît û ewa difiroşît çi bijîn rênmal ser nabin. Ev e demekê de ku pêştir Wezareta Samanên Siruştî ragihandibû ku pêdivî bû biryar dabû bihayê panzînê erzan bibîtin û ya normal bi hezara ya mihesen bi 1200 a û her dîsan normal bi 850 dînara bête firotin lê diyar e ku ev biryara henê ser negir ji ber ku demekê kêm da panzîn nava bazarê da nema panzînxaneyên herêmê taybetî bêjîn yên Dihokê valaman û xelê gelek pêdivî panzînê bû xirvebûn çêbûn sirayên dirêj nava panzînxana de çêbûn ji ber hindê de jî Ev biryare diyar e ev wê ve hate helweşandin û êdî bazar bazarekî azad e. Em li panzînxanê li vêrê xelkekî zor yê seredana panzînê panzînê dikedin panzînxane dikin ku panzînê werbigirin ji belku ev e çend rojeke beşekî ji wan xelkî an şofêran gazete hebûn ku panzîn dest nedikeft. Me zanyarîş rêveberê an nûnerê xwedanên panzînxana li Dihokê wergirtiye. Ew ê got ev rûyê ve em wekû bazarê panzînê sotemeniyê bi giştî bazarekî azad e. Got jî her ev rûyê ve her panzînxaneka li Dihokê û li dervey Dihokê panzîn bivêtin, panzîn ya li ber dest e. Her nokewê ve ew ew dişên panzînê bidene hemî panzînxane wate li gorey Li bazarî rengê heta demê dibihê dan jî şev û sibehê spêdê hemû panzînxaneyên Duhokê yên ku bivên panzînê bifiroşin bazarên azad dê panzîn dest kevîtin çimku ji mazdara û li jêdera panzîn ya bi şev ya dê dest kevîtin wate bi tenê ku guherîn biha de em dê xwe nêzîkeyn Eger şofêr jî hebin behs bikin an gel baxivîn bizanîn ew li derbarey ev guherînên çê dibin di bihaya de çi dibêjin bihayê panzînê ev renge emanê ev bazara bazarekî azad e diyar e bazar xwe yê giran e lê her çawa bîtin Pêştir ev bazare hema her panzîn dest bi xelkî nediket. Ev wê ve panzîn çi nebît zor bû mişe bû. Berê sev demê te baş bîtin. Berê sev çend roje te panzîn nebûye û ev wê panzîn berdest e. Xwedê panzîn me nedît berdest. Rastî me nedît berdest. Çû xweş bêgova ez ê têm heta ez ê gehiştîm vêrê. Bêgova tu tê ba. Bêgova heta ez ê têm vêrê min yek lître panzînê jî nedîte. Rastî. Ne bî ne ya giran û ne ya erzan. Ev rûyê ve êdî bazar azad bû bazar yanî panzînxane tê hemiya panzînê bes bihayê wê giran e te çi heye bû? Çiya panzîn azad bit ma eger 1500 ev e mirinê nîşa xelkê din heta bi tayê qane bin. Ev ew mesele ma ne? Yanî nûke vê gavê panzînê azad kin hema kawana se'ra wan kîş ke bila vê xelkê bes bileyzînin. Bila se'rekê bi xwe kuncay deynin û xilas û çû. Yanî ev aleme nat vê ewadiyê da bitin vê zerîqeta hanê da bit vê nexweşiya he da. Yanî ji bêgova heta vêrê ez bi gavê hatîm yek panzîxane nebit. A siyara tamirî nûke tamirî ye ha. Ez bi gavê lazim def'ê bibim ber panzîxanê. Ne giran û ne erzan nebî vê cay hatibit nehatibit ez nizanim. Û wey dê jî bazarekî gelek giran. Razî bazarê azad bazar. Ne wala ne razî me. Ma 1500 ma piçek e. Ne piçek e 1500. Ne şol e. Çandê çandê baş e yanî ew se'ra danê berî nûke. Xuda ma se'reka kuncay bit wek berî nûke bi 700 800 dînar babo mişkile nîne meydarêkî. Bes ne heta vî hedî. Heger biga vê super babo min super nebêt. Ez superê nakim siyara. Ê ka ya dî ya adîl kî ve heye. Ew jî qet'e kir. Kiriya biga vê tîcarî 750 belkî deh roja ji bi dest min nekevit. Ey çilêk. Yani eve eve herbeka nefsî ye. Herbeka nefsî. Yani hol bi xelkê dir. Herbekan ez xwe wesa dibînim vêca niza ez xwe wesa dibînim. Te çi heye ser ba sotemeniyê bi giştî? Dema min çi heye heta çim panzînê dadigirim xwazê çin heta çim xwazê panzînê çin. Em nam sira çi bigirîn? Yani şolê me bes yê dibîn sira ji vê vebe here yadî şiyadî vebe here yadî. Kab xêra xwe sira me ji def edin heta ji ber panzî xanê. Qita emirî dê. Ama em mecbûrin tê horî weke înkî bila. Bînerê nêja ve şofêre gel vêrê panzîna wî ya trombêlê nema em dê horî kariyê geyn da heta digeyte ber mizexê. Ji bêguva hatîn heta vêrê panzîn nebûye. Ê evrûyê ve mişe bû. Evrûyê ve dê hebîtin bes biha biçekê giran e. Gelek spas. Tu çawa nî? Panzîn êdî berdest. Elhamdulillah hat. Hat. Erê valla. Heta nike nebû. Na valla nebû. Ev piştî hat. Hemû ye bê panzîn bê ewî dî. Ala esas arzan bû bes carekî dî giran bû. Ma çi lê Bayê piçekê azad bû ba hey keyfa xwe difiroşî. Bes bila giran bî bes bila hebî bila giran bî. Ma bes hebî. Ha ha bes hebî. Ev çend roje te lê Xwedê ev 4 roje 5 roje bê panzîn rubekê tê de. Bes teqekê. Çi lê bikem? Şûlem eyalê xwe diçine dihême ve nîne panzîn. Biryarê çi heye? Xwedê ma çi biryarê bikem? Ama biryarê panzînê, biryarê ratiba, biryarê ew ê diya kehreba ma çi bêjimê? Ma nexal? Hemî biryarê heye. Ezîzî xal. Gelek spas. Bînerê nêja êdî sira hêdî hêdî ya kêm dî ji ber ku gelek panzînxaneyên parêzgeha Duhokê êdî panzîn hebîtin bihayên ku li ser tabloyek wan diyar biha jî bi vî rengî ne normal 1150 dînar ev e demekê de ku pêştir biryar ser hat bû dan pêdivî bû 850 dînara bête firotin lê diyar e ku ev biryara derçûy ser negirt ji ber ku gelek nerazîbûn û xirvebûn û li ser peyda bûn û qeyranê panzînê peyda bûn ji ber hindê jî ev rû car din biha azad bû ve her kesekê ku bivêtin panzînê biketin berez demê te baş bîtin. Eve eve tu gehiştiye miroda xwe. Miroda te bû tu panzînê wergirî te gehiştiye miroda xwe. Xwedê bi heyata sax em nagihê miroda xwe. Xwedê sala notoyekê heta vega vê şûlê me heve. Xweş sala notoyekê hêj me nedîte nexlekê 10 roja ji bi diristahî me ev panzîne dagirtî. Emrê me çima bû çi êdî hebin nebin. Dît me re bixwe bi xweşiyê bin nebin. Dê fol ke mane. İnşallah heke Xwedê hez kir. Bê bela. Xwedê şer razî bi bira. Ser çava hatim xêr û silame. Ev çend fol foloyê çend tî de be? 6 litrek teqrîben. Te kîş kirî? Me hesene sopa. Adî ne wala adî. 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 Ne ne baş e adî jî. Heger kewalê te baş bi dê îdarê pê kin inşallah. 6 litre teqrîben bîte 66000 68000. Ba me bay 5000 wala ne fol me 5000 danî ka dê çend çitî hema bay 50. Ya giran ev baya çawa ye? Bay giran e. Mazîna adî sa 1150 ne 150 ne xalo. 1150 ma ne giran e. Şerê kê bikîn. Gozina xwe bo kê bikîn. Hema Xwedê çêkir inşallah. Gelek spas. Ser serê min kako xêr hatin. Gelek memnun. Gelek memnun. Dest baş bû peyamê te hîn geynin. Gelek memnun. Gelek spas. Belê bînerên je ve peyamên cuda bûn. Hem şofêra dîtina şofêra me wergirt hem jî ji aliyekî dîtir ve jî weko nînerên xwe danê panzînxana dibêjin. Êdî panzîn ya li ber dest e û dê li hemû panzînxana bayê panzînê dê careka dî li gorey azadiya bazarê û dê careka dî bazar azad bîte ve û dê panzîn dê zor bîtin û li hemî panzînxana dê li berdest bîtin. Belê bînerên hêja ev e bazarê panzînê ye ev rû li wê ve bi gotina nûnerên xwedanên panzînxana dê panzîn li hemî panzînxana li ber dest bît lê bihayekê azad li gorey bihayê bijîn bazarê rojê ka dê çawa seredeyî li te kirin. Nûnerê xwedanên panzînxana ew zanyarî jî dan got niha panzîn ya hey bo hemî panzînxaneyên Duhokê dê yê ku hez ketin yê ku vê bikerît û balav ketin dê berdest bît bihayê vê gavê ku li bazarê de serederî tê gelkê te kirin lê diyar nîne ka li demê bihê da rojên bihê da ka ev bihayê henê dê gorankarî bi ser dahên yan ne dê girantir bît erzantir bît lê hêşta ew diyar nîne ya diyar ev e ku ev panzîne heyî van çend rojên bihê dê vî bihayî hête firotin.